Em derûbar derbas bûn çûyne gundekî heli nav geliyê Kotolê gotê Kelêt. Nanê sibeyê me lê xward û me bilindî çiyayê bûn. Bo şevê me bi ser çiyayê ketin nizam navê û çiyayê çi ye, em çûyne nav geliyê Befrê. Çarî manga şeş e. Mela bi sebayê li sew çiyay pe dûrbînê berê xwe da rexê bakûrê du çiyayê bilind û ji qenda şekla şevê diyar bûn nêzîkî yek bi befrê henûyî bûn. Mela Mistefayî Henar Bêcan û Zêdî û Teymûr Mûsa şikak bûn gaz kirdê eve çi çiya ne? Diyar bû Bêcan mirovekî reşîd bû. Gote Barzanî ew çiyayê bilind Ebênê Girîdax hindek şebênê Ararat ya te nav erdê Tirkiyeyê. Girîdaxa biçûk ya te nav erdê Îranê. Gote ava araziş lewatiya dest pê ke rexê diket memleketê Rûsyaya. Ji destê Rûsya. Mela Mistefa Mekî Çend qonaxe gote heft diyar bû bû. Em li çiya çoyne xwarê bo gundê Belesor û Elendê. Sinûrê Tirkiya yek rojê li sibehî heta berê spêdê lê veman çend saeteke eva bû îsraheta duê. Gundê Cêrbêyîs rojekê, gundê Elendê teqrîben evî te rojek. Û me bê lê veda paşî bû çiyayê Hacî Beg, Kurdistana Hacî Beg. Li Kurdistana Hacî Beg bi seketî diya çol bû. Yek mirov me lê dît, hat bû wara ew ke. Ema li ser çiyayê hendî çav hereket ke reşmal lê bûn. Koserê Mistefa Begekî hebû li layê Arazim bû Kurdistana Hacî Beg de. Em çûne xwarê bo gundê Elendê roja şeşî manga şeşî. Li nava koçera heftî mangê me li nava koçera bû, koçera tirs li me hebû. Û em li gundê Qerekilîsa bûn, Axdaş, Daşbesel, Umurdaş, Çiyayê Sûsiz, yanî çiyayê bê av. Em li çiyayê bi se ketîn, ew rêka me tê re hatî, leşkerê jî zorî siwarayê ew koçerê Mistefa Begî û xelkê dîke hatin. Şêxo me Şanederî, Mirad Şêxo Doşkî, Şakir Berger jî bi xwe bi mirovê xwe çonê ew leşker vegeran. Mela Mistefayê li se çiyayê Sûsiz Ez ê nêzîk bûm pênceh metre. Mela Mistefayê Pecûrbînê berê xwe da wê deştê. Diyar bû karwanekî zorê trimpêla li Xoyê û Selmas li layê Geriyê Kotolê hatin li rastî cî Mela Mistefa lê rawestan. Min dîtin sê top li pişta zadê danan. Hêstir li Trompêla înan li xwarê bên ku ciyê me lê bi sekete ew derî bigirin berê me berê wan bi seket bûy. Em dît lelik bela Mistefayê Gêlê mirov da bezna xwarê. Şerekî yek saetî ew qaîdê ku lew şere qaîdê mezin Mel Mihemed Emîn Lêrî Şehîd bû, birîndar bû paşê şehîd bû û Mamil Mesîh, Labkoyê kurê we, Seîd Paemer, Mîrza Xereşo, Mistefa Ebdullah lev şerê be. Şerê yek saetî bû û Mesûd Barzanî nivîsî, Misto Mêrozî, Mistefa Zadrego gotî ta hev roj Ew li me pitir bûn, ew êxsîrê girte, ew leşkirê li cadê hat, çar dema bi ço nebe yek nefer lê xilas nebû, rê lê hate girtin, ew ê kuş kuşê dike xir girtin, ê nivîsî 271 cîl. Belê li Makoyê, li wê deştê rûbarek tat, Rûbar bi bin erdê re tat yê teng û ber bû. Lew berê rûbarê cade bû, lew berê cade bû. Pirdek lê bû, çon bo se pirdê hikûmet lê bû, pirda Qizildaxe bênê. Mentîqa Tirk bû, Tirkî Azerî. Mistefa Cadir bi xwe bi cemaeta xwe ve twanî wi leşkerê Sepirlê ramalin û derbazî ew berê bibin. Got me senger çêkirin got debabe hat. Ew debabê lew sere hatin bo ser pirdê ku pirdê vegirin. Got şev bû karwanekî hîştira hate ser pirê. Got min hîştir kuştin barê tûtnê lê bûn. Got debabe hatin lê têne perîn. Got me 16 kes di sengera da bûn. Ma min dîş vegeriya ve duayê li ve debaba pê newesta. Got sengerê ve bombebaran kirdin. 16 bûn her 16 birîndar bibûn. Du birîndarê xeter bûn. Her du jî serxore bûn. Êk belko Zêro birazayê Mamilê bû. Êşî Zadir Cahangîr birazayê Mamilê bû bes her du şan tike xwe biribûn. Êşî tifengê re hevçê kerdibû têre çibû derê ya Melkoy bes sîvcî kerdibû ta piştê çibû derê. Du biro wî şê bezir bibûn. Mamil vegeriya ve bela Mistefa hemin pêk vegeştî dê. Gote Xwedê ez benî pir tate gitê te baba çona serê me çi sîlahê we niyet Miqawema da bava pey. Leciyê şer lê bûy gundê şût. Delaveke hey payîz û bara lez koçer tê re derbas dibin berê hikûmeta li ser. Wela Mistefayê min kir hikûmet li ser bî û hikûmet li ser nebî me naçarîn biçîne wê. Me bo wê kolanê çûn li rûbaro derbas bûyîn. Ku Şêx Suleyman û Eshedî ji heyl ser rûbarê ne ew jî bo rûbarê hatîne hikûmetê hest me kir. Bi zêdevana teqe le me kir. Mirovek le me şehîd kir bi navê Mihemed Mela Mihemed Mêrge Sorî bû. Me yê têwî ketin destê hikûmetê bo sibeyî me pê xedizgar nebû. We me li rûbarê derbas bûyîn li Zadanî tê perwîn. Belew gundê Hasonê çoy. Enî hikûmet li pêş me nema. Me tê perîn. Em du şeva li Hasonê ve mayn. Bombebaran hate ser me. Me li Mihemed Emîn li Rîqayê vezin. Me birîndarî careke dî şehîd bû. Miroveke dî şehîd bû bi navê Salih Êlê. Sêzdeh mangê me soyne nav eşîreta. Celaliya navê axayê wan Emer Xan bûye. Zorî ji bûye dawa xeyanetê a kirde. Yekî gote min Mela Mistefa li malê jê bêvan bûye. Jin serperistiya qebîla xwe a kirde. Mêrê wê nemabûye jinê serperistiya lê kirde. Ew ê jinê gotiye Barzanî ev eşîreta Evê 4000 çekdar taze li cepheyê ne. Ê hene tege hikûmetê ku derbekê rengo bide. Emer Xan got bo Mela Mistefay ku tu lê de bimîne herû dê harûkariya me ker. Belê wê zêdê got bû xeyanet e. Mela ewlazê wê got melayê jî got bo Barzanî Ev dewa xeyanetê ker xwe pengo efû ker tirke xeta kiribûnî efû nebûn. Me roja sêzdeh hêvanê li nav wan çoy de derê çoy ne se avekê. Li se wê avê min erdê Idûsê dît ku ew berî alazikoyê lê bûye havîn qîtara Idûsa ji min dît hat tê perî li se wê avê. Roja panzdeh Majê Mela Mistefayê he geştê navê eşîretê Mîrhas hinar bo nuqta sinûrê ya Rûsya ku em hatîn rêşê bidene me. Nuqta nav Elûsî Mîrhas Begê rabû got bê em dê xeberê deyne Baku. Baku didete Mosko. Mosko dê kombûne bê li seke. Hevkêşê zêdetir û em çûn geştîne Sarazê pazdeh mancê, şazdeh mancê Mela Mistefayê em dikir. Tiştekî peyda bikin ku mirovê melevan li avê derbas dibin, mirovê nemele ba bimînin, ez dê tike bimînim heta ku Xwedê keremê çêke. Pa şazdeh mancê me Mirov hinar nebe nav malê Emer Xane ev ê dike ku nanê şevgonik yek nefer lê nemayî vegeriyan. Yanî ne xwarine ne vexwarine. Rêka sê roja me li avadanî ve dûr ketîne. Xwedê kerem kir roja hevdey man jî li rûbarê Araz û Selîmxan Bêdodî birek vedît ku lê biçît. Xwedê kerem kir em li Arazê derbas bûyn ve bê ziyanê mirova bes sîlahekî zor bi pejîş ma silahê cîş be tesmîlî Elûsa kir. Em li berî avê nuxta Rûsa gotê Seran Sêlû. Li wê Seran Sêlû de çûne daîre navê me nivîsin û. Rûbarê Arazê rûbarê jê mezin û Tevî bi melevanî lê sovana bel elhamdulillah Xwedê kerem kir. Sê roja berdewam pê ve bûn heta xir xelas bûn. Mela Mistefa axir nefer bû. Mela Mistefayê gota mirovê ne mele we'dê dê debe ser riha xwe. Heta yek lê re maye ngo kes nehêl. Mela Mistefa li Arazê melevan bû. Melevaniyê kir pêz qedê dare biyok sê pîstê heywana ve mebûn. Mirova da pê bene se cizîrekî te nav arazê ego tê besta rûbarê lew ji wê ve pe melevanî pe bir datin za lew berî avê mîtrek û dua av bo dirêj û bo kurtê teta lêvê bû. Hemed Emîn Mîrxan zorê birin bû boş li lêvê bû. Şêx Omer Têzoyê wê quteke boş here lêvê bû dabênê ava Arazê. 500 kes bûyne li ava Arazê periye ve 500 bûyne li Arazê perîne ve. Hejdê banga şeş axirîn nefer Mela Mistefayê Hatûyê derbas bû daxilê erdê Rûsya bûyîn.